وفا حسن هنرمند و تایبەتمەندا کارên مۆزاییکیە. ئەڤە 28 ساڵن divî warî da karî dike. Ew karên destiyên hûr û piçûk diafirîne ku berî şerê navxweyê Sûriyê gelek daxwaz li ser hebû bi taybet ji aliyê gerîdeyan ve. Wefa dibêje ji bo ku di vî rengê hunerî de yek serketî be, şarezayiya gelek layenî pêtiviye. Vî pêşeyî pêdivî bi bênfirehiyê heye, ji ber ku divê tu bala xwe deyne ser, pêdiviye ku te hin şarazayî di warê hunerê hebe. Şarazayî û zanîna xêzkirin û sîberkirinê hebin û bêyî jê hatîbûn di warê rengkirinê de, tu nikarî di vê pêşeyê de serketî bî. Zû de heza vî rengê hunerî ketî dilê Wefa Hesen û giheşt radeya ku dema xwestiyê wê jê xwestî dev ji karî berde da ku ew koçî Lubnanê bikin, wê dev ji xwestiyê xwe berde. Lê dîsan jî dirêjbûna demên şer û nerehetiyan di Sûriyê de, sektorê geşt û guzar û gerîdeyan lawaz bû û digel wê daxwaz li ser karên huneriyên Wefa Hesen jî kêm bû. Zêdebarê wê jî hunermendên karê mozayîkê li Sûriya rastî pirsgirêka kêmbûna kerestên pêtivî dibin. Beriya her tiştî hin reng bi dest nakevin. Ger ez wan bibînim, bazirgan hizra qazanca bêtir dikin. Ji bo min wek xwediya vî pêşeyî, eger nexebitim ez najîm. Lê ji ber ku ez nikarim hin rengan bikirim, zehmetiyan dibînim. Ji ber wê jî kalitiya karê min hatiye xwarê. Nebitinê ev pîşeyê hunerî bûye qurbaniyê şerê 12 salî li Sûriya. Lê şer aboriyê welat wêran kir. Lîra Sûrî bêbiha kir. Hejarî berbelav kir û li dawî jî karê hunerî erzan kir. Lewan weka Wefa dibêje xort rû nakene vî rengê hunerî û li dawî jî ev rengê hunerî û ev pîşe rastî metirsiya nemanê dibe. Hemî kesin di vî pîşeyî de kar dikin pîrin. Tu mirovên ciwan nabînî fêrî vê pîşeyê bibin. Ger ev kal bimirin, kî dê berdewamiyê pê bide? Pirsgirêka duyemîn bazar e. Pêdiviya me bi piştgiriya hikûmetê heye. Em kar bikin û ew berhemên me bifroşin. Wefa dibêje berî şer gerîdeyên Qubresî dihatin û bi kom karên me dikirîn û wan jî bazirganî pê dikir li welatê xwe. Lê niha kite xelek daxwaza karên taybet û girêdayî jiyan û kesayetiya xwe dikin. Lewan rewşa jiyana me û hemû hunermendên vî sektorî gelkê bi zehmet ketiye. Dexîlê şemo, dengê Amerîka.